چکدارên peyedê hêzeke leşkerî ji bo piştevaniya çekdarên rejimê li Helebê û gundewarên wê şandin. Li gorî jê derne taybet ku her yek ji rejim û çekdarên Sûriya Demokratîk yên ser bi peyedê ve hêz nexweyên leşkerî mezin şandine bereyên pêşî bi grupên çekdar li Helebê û gundewarên wê re. Li gorî wan jêderan ku bi dehan amîreyên leşkerî û çekdar yên rejimê gihiştine navçeya Kastillo û Seken Şebabî ku wekû navçeyên rûbirûbûnê têne naskirin û gelek caran pevçûn demkî û top avêtin li wan navçeyan rû didin. Çekdarên Sûriya Demokratîk jî beriya çend rojan derdora 3000 çekdarên xwe şandine taxa Raşîdên ya Helebê. Hevdemê gihiştina karwaneke leşkerî ya rejimê ji bo navçeya Til Rifet li gundewarê Bakurê Helebê. Bêhtirkirina hemahingiyê di navbera peyedê û rejimê de piştî wê yekê tê ku şandeke Sûriya Demokratîk ya bi ser peyedê ve li Şamê hejmarek hevdîtin bi rejimê re pêk anîbûn û behsa danûstandinan û lihevkirinekî li gel rejimê û avakirina komîtên hevbeş tê kirin. Di destpêka şerê Efrînê peyedê derdora 7 taxên ku di destê wê de bûn li Helebê mîna taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û taxên derdorê radestî rejimê kirin û çekdarên xwe vekşandin. Li Helebê peyedê bi sedan ciwanên Kurd yên keç û kur di şerên piştevaniya rejimê de dane şehîd kirin û paş re ew tax radestî rejimê kirine. Ev liv û tevger û hemahingî hevdemê wê yekê tê ku rejim behsa şerê Idlibê dike û serkirdeyên peyedê bi xwe jî amadebûna xwe ji bo beşdariyê di şerê Idlibê de nîşan dabûn.